دم باش تماشاوانên hêja ev dem û hemû demên we xweş bin. Bi bernameya Teguerê em îşev jî mêvanên we ne, sê mêvanên me yên ciwan hene, em ê bi wan re û bi we re dîsa tiştê ku em dizanin bi bîr bînin. Navê min Rewat, ez ji Mûşê me Serhedê. Li vir zanîngeha Dîcle dixwînim, xwendekar im. Ez Gülbahar, 22 salî me, ji Pasurê me, zanîngeha Dîcleyê beşa hukukê dixwînim. Navê min Firat, ez jî li Pasurê me, zanîngehê Dîcleyê beşa hukukê me. Hûn amade bin, em ê dest pê. Nîşana çeman xal xal xalin. Kîjan tê cihê vala. De çiqlê darê. 30 saniye dema we heye. Kam bersivê we binhêrin. Belê Rohat gotiye de, Gülbahar gotiye de, Firat gotiye c. û bi hev re hînî tiştên nû bibin. Bi hev zelek kibin ve kaku bi hev vene û yek, yani bi hev renk. Ez ê bêjim Hev renk. hev renk. Hev renk. Teguerê Erê